Dirûşm û daxwaza xwenîşanderan herifandina rejîma dîktator e. Piştî êrîşên hovaneyên rejîmê bo ser xwenîşanderan, bi taybet li Rojhilatê Kurdistanê û tevlîbûna dehan bajarên din bi wan xwenîşandanan, ev jî xwenîşandanên nerîzayetiyê bi serîhildan bo herifandina rejîmê guherî û Hizba Demokrat û çend hizbên din ên Rojhilatê Kurdistanê daxwaza piştevanîkirina xelkê Rojhilatê Kurdistan û Îranê li wan xwenîşandanan bi armanca herifandina vê rejîmê kirin. Xwenîşandan ber bi seranserîbûnê ve diçe û dehan parêzgeh û bajarên mezin li xwe girtine. Li beşeke zêdeya wan bajaran de şer û levdan li navbera hêzên hov ên rejîmê de kevîmiye û hêzên rejîmê tekê ji xelkê dikin. Dirûşmên bingehîn ên wan xwenîşandanan Bimre dîktator, Bime Xamineyê, Bimre sîtemger çi şah be çi rehber, biherife rejîma îslamî ne. Bazarî, xwendekar û katên cuda yên civakê tevlî wan xwenîşandanan dibin û armanc herifandina rejîmê û dawîanîn bi hemû keyranên çaresernekirî ye. Li bajarên Rojhilatê Kurdistanê bi taybet li parêzgehên Îlam û Kirmaşanê û hêta Luristanê, hêzên rejîmê bi awayê rasterast teke li xelkê dikin û xelk jî bersîva wan didin û pêka hinek raporên nefermî, çendîn kes ji hêzên rejîmê bi destê xelkê hatine kuştin an birîndarkirin û alavên wan serkutgeran dikevine destê xelkê. Xwenîşandan kevtiye konaxeke gelek tund û dijwartir û gelê Kurd dîsan li meydana xebat bo rizgariyê de ye û hevdem û hevpêngav digel xelkê din ên Îranê li meydana xebatê bo rizgariyê dike.